Ji bo şopandinê li ser doseya Dilsoz Hezen, Mevendariya Ferhad Oso berpirsê tora şopandina Sûrî bo mafên mirovan kiriye. Kak Ferhad dem baş beriya hemû tiştekî. Niha dawîn zanyarî li ser doseya wî çi ne? Dema ku hikûmeta Bexda dixwest wî bigirin yan ku radestî rejêma Esed bike. Çi pêşvenû nû çêbûne berî ku em derbasî hûrgulîyan bin çawa çû wê derê? Kak Ferhad? Belê te re belê be. Çi dawîn zanyarî li ser dosa Dilsoz Hezen hene? Yanî hikûmeta Bexda hîna li Bexda ye ew ciwanê Kurd yan jî radestî rejêma Esed hatiye kirin. Berî ku em derbasî hûrgulîyan bin çawa hatiye girtin? Belê berî giştî silav ji we re ji hemî temaşevanan re ya kanalê Arab TV re. Bi rastî axir agahiyê ew ciwanê Kurd Dilsoz Hesen heya niha li heta li Bexdadê yê li hefsa îqamata yê. Hikûmeta Iraqê hewl dide wî teslîmî hikûmeta Sûriyê bikin bes heya niha wek dibêje heya niha li destê hikûmeta Iraqî de yê heya niha ew teslîm nekirine. Axir agahiyê heya anha destê me de ev e. Baş e kak Ferhad yanî dema ku tu behsa hûrgulîyan dikî yanî ji ber çi Dilsoz çû Bexda yanî bi çi sedemekê ew girtin li gorî zanyariyê cem te? Gorî zanyariyê dest me de û beriya sal û nîvekê ew ciwanê Kurd navê Dilsoz Hesen ne biçe biçe welatê Ewropa. Ka diriya qaçaxçiyan re hewlan wî bigihînin Bexdadê û li Bexdadê wî derxin bişînin Ewropa. Li wê de ka hikûmeta Iraqî a Bexdadê ew girtinin. Teb'an beriya sal û nîvekê bû. Hukm li wî kirin û ew çend hevalê xwe bûn. Sal û nîvek hukm li wan birî. Beriya çend roja hukmê wan temam hat, hukmê wan xelas bû, hikûmeta Bexdadê ca hewl dan dest karê xwe kirin û vî vî xortî û hevalê wî teslîmî hikûmeta Beşar Esed û hikûmeta Sûrî bikin. Û wek ême yanî ilmê me gihaştê beriya sê roja gorî me tewasil bi ehlî wî kir û me tewasil dûra ja me tewasil Mekteba Umam Mitehîde kir ya Sûrî. Belê. Wan me gihandin Mekteba Umam Mitehîde ya Bexdadê. Me rabû tewasil Mekteba Umam Mitehîde kir a Bexdadê teb'an ê serokê wan bû. Rabû me navî dayê, me şûnayî dayê. Piştî berî riya pênşevê bû teb'an dora pêr bû. Ji me re li me vegerandin got kak Ferhad got ev xortê dilsoz Hesen wî imze kiriye inu wî ez ê herim Sûrî biqîm û reza xwe. Min jê re tekîd kir min got na min got bin quwetê hatiye imze kiriye. Min got va isbatat û edillat dengê lawik li cem me heye inu gotiye Min nizanîbû çi di pelikê de ye û min imze kirinin hayê me jê tune ye. Dûra got temam mişkile tune got navî bidin min carde û navê hefsê bidin me. Me navê hefsê dayê û me navê lawik dayê got me mihamiyê xwe bişînin. Bi Xwedê do êvarkî saet dora dehê şevê bû mitewasil dîsa min pêr kir min jêr got ka çi bor çêbû. Got welahî got roja lehdê yanî sibê got cara siyayê ne mihamiyê me herin cem ew xortê bi navê Dilsoz Hesen. Û ala em ê wed'î em mitabe'e dikin yanî em ser dimeşin yanî. Me got em bi hêvîn in hûn mitabe'e wed'î bikin ber ku em tirsin vî xortî teslîmî bikin bêyî we jî we wî bişînin Şamê. Mêr camê ra wek bê tecawub mer kirin got înşallah em ê wed'ê wî diraset bikin. Me got û me îro bû jî Dilsoz dengê xwe ji ehlê xwe şandibû gotibû wek dibêje Hayem ji vê pelê car tekîd kiribûn û hayem ji vê pelê tune yê wan imze kiriyê bi quwetê. Rabû me me ji ehlî wîr got me got hûn ê jêr bêjin muhamî û me mutehîde ne sibê dîsa hew herin cem wî. Me got bira ji wan bêje ez naxwazim vegerim Sûrî ez dixwazim min teslîmî hikûmeta Herêmê Kurdistanê bikin. Teb'en me veya jî tekîd kir ji ê Umam Mutehîda rê berpirsê wê ê Bexdadê me got xeyo ev xortê dilsoz îqama Bexdadê pê re ye û forma ya Umam Mutehîde A penaberiyê Bexda a Hewlêrê pê re ye. Evane her du jî pê re ne. Me got ji bo çi hûn wî teslîmî hikûmeta herêm nakin ya wî teslîmî rêya mebera ya erebiyê ya asê marka teslîmî aliyê Sûrî bikin. Got na got ti tewasila Bexdadê û hikûmeta herêm bi hev tune aliyê vî hawî de. Me got hûn jî zange hûn wî teslîmî hikûmeta Şamê bikin mesîrê vî xortî karisî teban yanê. Hûn zanin mesîrî mechûl e. Ê bi Xwedê heya niha Li gorî kak Ferhad yanî niha bes maye UN eger çareyekê ji re bîne eger ne Bexdadê wî radestî rejîma Esed bike hikûmeta Bexda. Belê anha UN mayê çareyekê jê re bîne. UN çareyekê jê re nebînin û ew kesê teykeldar bi hikûmeta Bexdadê re taban me dengê xwe gihandî wan jî silav û rêz û hurmet ji bo wan jî ji hikûmeta Herêmê Kurdistanê ne jî. Tedaxil nekin yanî îro roj mesîre vî xortî pir karisî ji ber giş arê ne ji jêr ji mer giş arê yanî. Gelek spas ji bo Ferhad Oso berpirsê tora şopandina Sûrî bo mafên mirovan ku tu min re bî gelek spas.